ittifaksız seçime tek başına giren parti Saadet Partisi'dir. Roja Siviyeki Adarê 57 milyonî zêdetir hilbijêr dê biçin ser sandiqê û dengê xwe bidin. 13 partiyên siyasî bi awayekî resmî beşdarî vê hilbijardinê dibin. Lê di vê hilbijardinê da bala herî girîng di ser sê partiyên siyasî tê lehûr bûyîn. Evana jî AKP, CHP û HDP ye. Di vê hilbijardinê da AKP dixwaze hêza xwe biparêze û CHP jî dixwaze hêza xwe geşedanê bike. Lê xwastina HDP ew e ku li Herêma Kurdan qayma derbike û li vir serkeve. Hilbijardin bi du alî tê meşandin. Di kolanan da û di nav jûrên partiyên siyasî da. Berê ku qedexeyên hilbijardinê dest pê bike, me jî nêrînên rayedarên partiyên siyasî û alîgirên partiyan girt. Şu anda gördüğümüz kadarıyla Hetenha gava em temaşa dikeyin Mansur Yavaş di pêşbirkiya serokatiya şaredariyê de di pêş de ye. Lê namzedên partiyên din jî gelek baş dixebitin. Namzedê me jî baş dixebite. Di vê hilbijardinê da Partiya Saadetê him bi reklam û him jî bi propagandaya hilbijardinê balkişan serxwe. ئیدی ئەم بربەداویە هەڵبژارتنێ ڕەهاتن فارتیا سەعادەت بلەز و ترێندێکی مەزنبوونێدایە پەیوەندی و vê علاقەتی mezin heye û gelekî baş e. Di vê hilbijardinê da derfetê herî mezin di destê Partiya Desthilat AKP'yê dabû. Di xebatên hilbijardinê da jî rola sereke AKP'yê dabû ser cîwanan. Ez dikarim bêjim ku di warê bajarwaniyan de AKP tiştên gelek baş dikine. Li Rojdak û Rojavayê Tirkiyeyê jî gelek mînakên wê yekê hene. Gel alaqeyekî mezin nîşanê me dide. Bi îzna Xwedê li hilbijartinên Siviyekî Adarê de em ê serkirin. Partiya baş alîkariya İttifaka Millî dike û bi CHP ra jî hevkariyeka stratejîk çêkiriye. Ez namzeda meclisê ya Partiya Başim zarokekî min astengdar e. Ez heke endamtiya meclisê da bi serkevim dixwazim alîkarê malbatên astengdara û kesên pîr bikim. İnşallah em ê di vê hilbijartinê da bi serkevin. Buraya geldim. Her alîgirên partiyên siyasî dema dengê xwe didin partiyan an jî namzedekê li gorî wan sedema dengdayîna wan heye. Evî jî wiha bilê dikin. Ez dixwazim bo miletê me bo vê hilbijartina vê sêh û êkî Adarê her miletekî Kurd li rehya xwe bîte xudan denga xwe û denga xwe xwayî derkevît serkeftin dixwazim. Mansur Yavaş Ankara'ya başkan olacak. Hiç kimseyi... Ben Mansur Yavaş. Ez ê dengê xwe bidem Mansur Yavaş. Sedema vê jî êdî ez dixwazim li Enqerê gorinkariyek bibe. Pêdiviyek jî heye li ber vê jî dengê min ji bo Mansur Yavaş e. Mansur Yavaş olur. Her türlü kirli oyun Ankara'da bozulur. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Hükümetten memnunuz. Ez ji hikûmetê gelekî memnûnim. Karek wan dikin gelekî dilxweşim. Balafirka para rê. Ji bo vî jî her tiştê wan memnûnim. Her şeyinden memnunum ben. Ji bo Siviyekî Adarê dem gelek kêma layengirên partiyên siyasî nêrînê xwe gava vê dibêjin rastî hinekê jî dilê wan da xofekê ye û her layan dibêje ku wê partiya me qezenç bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.